Teklifa yasayên derbarê guhertina rêveberî û hilbijartina baroyan de ku van dawiyan li Tirkiyeyê yek ji mijarên sereke ya siyasetê ye li lijneya dadê ya parlamentoyê hat qebûl kirin. Ev yasayên ku ji 28 xalan pêk tê, roja pênçemê dê di lijneya giştî de jî bênî xaş kirin. Di van 5 rojên hevdîtina derbarê van yasayan de, opozisyonê her tim balkişan ser karîgeriyên nerênî yên van yasayan û îddia kir, heger ev yasa bêne qebûl kirin, êdî parastin û daraz dê yekcar bikeve jêr hukmê siyasetê ji loma ev teklîf li dijî destûra bingehîne. Her wiha mijara duyemîn jî rawestandina parêzeran li ber derî parlamentoyê û redkirina beşdariya wan ya bo komîsyonê bû. Jîgirê serokatiya grûpa AKP Cahit Özkan di daxuyaniya xwe de li ser vê mijarê axivî û got îddaya ku dibêje ev teklîfa yasaya ne li gor destûrê ye ji aliyê lijneyê ve hatiye redkirin û her wiha Özkan qebûlnekirina parêzeran ya bo beşdariya lijneyê jî bi xalên rêzîknameyê vegirê da. İç tüzüğe uygun şekilde Barolar Birliği davet edilmiş. Dijberiya li hember rêzîknameya navxwîyî ji betalkirina hukmên destûra bingehîn heta guhertina yasayên destûrê gelek arîşeyan li gel xwitîne. Her wiha heger rewşeke ku li dijî rêzîknameyê pêk were ji îro û şûnda ev yek dê bo biryarên nû bênedayîn jî baweyeke derhiqûqî bibe astengiyek. Cîgirê serokatiya grûpa HDP Saruhan Oluç jî balkişan ser hevdîtinên di lijneyê de û got di lijneyê de parlamenterên AKP û MHP jî nekariyan vê teklîfa yasayê biparêzin. Her wiha Oluç di civîna lijneyê de ji aliyê desilatê ve redkirina beşdariya parêzeran jî wiha şîrove kir. Baro başkanları orada tutularak dile getirdiler. Serokên baroyan berderiya parlamentoya hatin rawestandin û nehiliştin beşdarî lijneyê bibin. Ji ber ku tiştekî wan nebû ku bidin parêzeran. Bi qebûlkirina vê yasayê dixwazin, piştî darazê, parastinê jî bixin jêr serweriya xwe. Her wiha bi teklîfa van yasayan tê xwestin ku baro, parastin û demokrasî êdîwarên bêkarîger kirin. Lêbelê û kîjan yasayê derbixin jî dê nikarin bikêjin armanca xwe. Wekî hemû partiyên opozisyonê, Partiya Sereke ya Opozisyona Tirkiye CHP jî amaje kir ku ev teklîfa yasayê li dijî destûra bingehîne. Her wiha cîgirê serokatiya grûpa CHP Özgür Özel jî bo redkirina beşdariya parêzeran li lijneyê serokê parlamentoyê Mustafa Şentop sûcdar kir û ev helbesta desilatê jî wekî rûreşî binav kir.